Encûmena Malbatê Şehîdan a Qamişlo bi boneya salvegera 45emîn a damezrandina PKK'ê meşek li bajêr organîze kir. Şêniyên bajarê Qamişlo bi erebeyan daketin qadan û salvegera damezrandina PKK'ê pîroz kirin. Şênî bi erebeyên ku bi wêneyên Rêber Apo û alên PKK'ê hatibûn xemilandin, ji çerxereya Şehîd Yûsûf Gulo ber bi Navenda Çand û Hunera Mihemed Şêxo ve bi rê ketin. Çalakî li ber Navenda Mihemed Şêxo rawestiya û beşdaran li wir meşale vêxistin û şahî li dar xistin. Îro jî bi heman boneyê li tevahî bajar û navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dê pîrozbahiyên berfireh bêne lidarxistin. Sê saeta ez biştexlim ser 27 ê mijdarê xilas nabe. Yekemîn sebeba xwe reîsî ji ber ne tenê ji bo Kurda dike. Ji bo her kesê ku di nav Kurda de dijî û hem giştî jî ji bo demokratiyetê, ji bo însaniyetê, ji bo kevûnê, ji bo edaletê, ji bo giştî însana xebatê dike kar dike. Bi 20,000 şehîd heta heta an hatiye danîn netîce çi? Tenê ji bo dixwaze çareseriyekê bike ji bo alemê giştî. Em mînakê bêrin em di Rojava de nane. Rojava heta ana dema ku bi sedê pirsgirêka derketin di Sûrî de, li Iraqê de, li Îranê de, Libnanê de ha em bêjin Filistînî tê kirin. Weke vê rêxistinê, vê fikrî nehatiye qebûlkirin û nehatiye dîtin. Destpêkê de em li Serokê Cîhanê Serok Apo pîroz dikin li hemû gelê Kurdistanê û hevalbendê Partiya Karkerê Kurdistan pîroz dikin û malbatê şehîda. Em şahiya xwe destpêkê dil serokê xwe pîroz dikin û em li gerîlê serê çiya pîroz dikin. Em li YPK xwe, li YPÇ xwe bi taybet li hereketa jin ez pîroz dikim.